Saeta we xweş Xwedê qebîl ke. Hezor carî saeta we xweş Xwedê qebîl ke. Li diyasporayê bi hezaran kîlometre dûrî welêt lê dilê wan li cem xwişk û birayên wan e. Li Almanyayê civaka Kurd bi rêya komeleyan destê alîkariyê dirêjî Rojavayê Kurdistanê dike. Yek ji wan navendên çalak Komeleya Kurdên Leverkusenê ye ku ji sala 2017 ve bê westan ji bo komkirina alîkariyan xebitiye. Di komelê de komîteke wê heye, komîteke alîkariyê heye. Em her sê meha em alîkariyê miletê xwe dikin. Her sê meha her endamek pere nadidê. Em wê pere diwezînin endamê xwe. Deh endam Va pera bela dikin ji Efrînê heta Dêrikê. Her yekî weke dibê cihê gotê de di bajarê gotê de alîkariyê dike. Ev ruhê hevkariyê ne tenê li bajarekî, li seranserê Almanyayê belav bûye. Li bajarê Bochumê Komeleya Ronahî jî bi heman awayî çalak e. Ji bo wan her qutiyeke ku tê şandin û her pereyek ne tenê alîkarî ye lê peyameke piştgiriyê ye. Li serpêhatiyên mezin li Kurdistanê çêbû li Rojava Serêkaniyê dest pê kir û li wê derê me dest pê kir hingî ez di encûmenê de bûm jî rastî hem rêvebir û hem endam bûn û ji aliyê Ronayî ve ez û hevaleke xwe ketine xebatê me soz da ku em alîkariyê rêkina diravan rêkina Kurdistanê. Ti belge negihane destê me lê ji me re bi telîfona hate gotin ku Yanî ew dirav gihane cihê minasib ji xelkê perîşan re. Piştî rêwîtiyeke dûr û dirêj ev alîkarî digihîjin Rojava. Lê li wir çîrok bi dawî nabe. Me sed dolar vê re alîkar kir. Kesên dilsoz û xwebexş weke Ebdo Mistefa radibin û van emanetan li gorî hewcedariyê tevî hemî zehmetiyan li malbatan belav dikin. Li hemberî vê hewldana mezin pêdiviyên li ser erdê gelek zêdetir in. Hin welatî dibêjin ku ev alîkarî nagihîjin hemû malbatên hejar. Navê komelek Elmanî tiştek bela nekirî bes munezemak li vê derê bû got pera didin xelkê wê ji xwe pê munetê çêkin ez çûm û got ka navê min jî bisecilî navê min nesecilandin ez nizanim çi munezeme bû yanî dibê munezeme li vê derê hene bes nehatine cem min. Dibêjin feqîr pir in dibê feqîr pir bûne. Yanî dibêje her însanek ku didin feqîrê xwe. Ji Almanyayê heta Rojava hewldanên ji bo alîkariyê bê rawestan berdewam in, lê rewş zehmet e. Pirsa ku dimîne, gelo pêwîstî bi çi heye da ku ew alîkarî bigihîjin her kesî û li ser rêyan winda nebin? Meydost Rûdaw, Almanya.